Di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyeyê de şer û aloziya li ser Îdlibê didomin. Tirkiye ku li dijî rejîma Sûriyê li Îdlibê operasyoneke bi navê Tevgera Mertala Biharê daye destpêkirin. Ji aliyekî ve bi Rûsyayê re, ji aliyê din ve jî bi Amerîkayê re di nav peywendiyên dîplomatîk de ne. Ji aliyekî din ve jî saziyên ramanî yên nêzî hikûmeta Tirkiyê bi panel, konferans û belavokan armanca hebûna Tirkiyê ya li Îdlibê vedibêjin. Di vê çarçoveyê de li Enqereyê ji aliyê Navenda Lêkolînên Rojhilata Navîn, ORSAMê ve paneleke bi navê Ji aliyê siyasî û ewlehiyê ve operasyona Tirkiyê ya li ser Îdlibê hate kirin. Koordînatorê Xebatên Rojhilata Navîn ya ORSAMê Oytun Orhan li ser ji aliyê Tirkiyê ve girîngiya Îdlibê axivî û got, Ger Tirkiye Îdlibê winda bike, wê têkoşîna wî ya li Rojhilatê Çemê Firatê ya li dijî pkk û YPG'ê jî lawaz bibe. Türkiye üzerinde hali hazırda var olan baskının. Ji ber çend sedeman Îdlîb ji bo Tirkiyeyê pir girîng e. Yek ji ber penaberan e. Ya duyem jî ger Îdlîb ji dest biçe wê di mijara pkk û YPG'ê de destê Tirkiyeyê jî gelekî lawaz bibe. Tirkiye Îdlîbê wek qada ku karibe polîtîkaya xwe ya leşkerî ya pêximkerî test bike dibîne. Ger li Îdlîbê agirbestekê bê rakandin eger heye Tirkiye mudaxeleyê radîkalan bike û rêveberiyeke îdarî ava bike. Cîgir Serokê Orsamê Îsmaîl Nûman Telcî jî dibêje, Tirkiye bi operasyona dawî ya li ser Îdlibê xwe da îspatkirin ku ew li herêmê aktoreke sereke ye û hewce bike ew dikare karta hard power bi kar bîne. Bir sert güç aktörü olduğunu ortaya Tirkiye bi vê operasyonê xwe da îspatkirin ku ev li herêma aktoreke girîng e û kengî bixwaze dikare hêza xwe ya tund ya hard powerê nîşan bide. Helbet di wê babetê de helwesta aktorên herêmî jî bandorê lê kir. Rûsya, Erebîstana Siûdî û Îmarat li derve hin operasyonên leşkerî pêk anîn û hêza xwe ya tund nîşan dan. Tirkiye jî bi wê yekê li ser aktorên din hêza xwe test dike. Serokê Meclisa Tirkmenên Sûriyeyê Muhammed Wecîh Cumayê ku piştgirî dide operasyona Tirkiyê li ser hevdîtinên Komîteya Destûra Bingehîn ya Sûriyê ya li Cinevê dibêje ew him ji bo Tirkmenan û him jî ji bo Kurdên Sûriyê hemwelatîtiya wekhev dixwazin. Kürt ve Arap kardeşlerimizle çok Ev hezar sal in ku em li Sûriyeyê li gel birayên xwe yên Kurd û Ereb re dijîn. Daxwaza me ji hevdîtinên Cinevê ew e ku hemwelatîtiya wekhev bo Tirkmen û Kurdan bê dayîn û ew wek pêkhateyên sereke yên Sûriyê di makezagona nû de cih bigirin. Em daxwaza mafê çandî dikin. Em dixwazin bi hev re bi awayekî azad bijîn. Li gel hemû peywendiyên dîplomatîk yên Tirkiye û Rûsyayê, aloziya li Îdlibê her diçe gurtir dibe û dibe kêşeyeke navdewletî. Her wiha ji ber ku Tirkiye endamê NATO'yê ye jî di serî de Emrîka û hin endamên NATO'yê peyamên piştgiriyê belav dikin. Niha êdî çavê hemû cîhanê li ser hevdîtina pêncî Adarê ya Pûtîn û Erdogan e. Ka wê ji vê hevdîtinê çareseriyeke encam bide an jî wê krîza heyî gurtir bibe. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.